Pêşangeha Anatomî ya Navneteweyî Body Worlds an ku Cîhanên Bedenê. Her laş û organên ku li vê derê têne pêşandan rastîn in an ku ew ji hêla kesên donor ve di jiyana xwe de ji bo zanista pijîşkiyê hatine bexşandin. Ew laş û organ bi teknolojiya plastînasyonê taybet ve hatine xebitandin ku ji hêlê Zanyarê Alman Doktor Günther von Hagens ve hatiye dahênan. Teknolojiya plastînasyonê dihêle ku hestî, masûlke, organên navxeyî û damarên xwînê bi estetîkî û bi dîtbarî bêne nîşandan û di heman demê de jî şikl û rengê wan ê sirûştî jî bêne parastin. Beriya heşt mehan dema me dest bi vê pêşangehê kir nerazîbûn û skandelên mezin derdiketin. Hin derdor dij bûn ku laşê mirovan bêne pêşandan, lê paşê êdî her kes têgihêşt ku ew zanist e, kufr û heqaret li vir tune ye. Vê gavê êdî nerazîbûn nemaye, rojane ji hemû çînên civakê bi sedan kes serlêdanê dikin. Her holekê vê pêşangehê hizrekê bi xwe ve digire. Di vê holê de destpêkê jiyanê tê pêşandan, an ku mezinbûna embriyonê an ku cenînê Di qonaxên cuda yên dugiyanî de. Peyre beşên cuda yên laşê mirov û organên hinavê tên. Mirov bi dîtina hîn organan bi rastî jî matmayî dimîne, bo nimûne hûr û rûviyên heft metreyî an jî tevgera laşê mirov di dema bizavê de. Dema min ew cenînên biçûk dîtin, min fam kir ku di sirûştê de mucîzeyên çawa rû didin. Min fêm kir ku mirov bi xwe mucîzeya sirûştê û çêkiriyê Xwedê ye. Hemû qonaxên jiyana mirov li vê derê pir bi hûrî têne pişandan. Gelek balkêş e. Min hêj heta dawiyê temaşa nekiriye, lê gelek hestiyar bûme. Gelek plastînat an ku laşê kesên ku xwe zanistê re wesiyet kirine weke werzîşvan hatine temsîlkirin. Weke lîstikvanan hokeyê, werzîşvanên di rîngê de, Lîstikvanên futbolê, bezvan û yên din. Digel westanên werzîşê her yek ji wan plastînatan hîn taybetmendiyên struktura laşê mirov jî destnîşan dikin. Li vê pêşengehê dîmenê herî romantîk ev dîmen e ku mirov dilê xwe pêşkêş dike. Lê di rastiyê de bi vê plastînadê ve movikên hestiyên mirov têne Nîşandan ku çawa bi hevdu têne girêdan. Ji xwe cudatiya vê pêşangehê ji yên din ew e ku hem anatomî hem huner bi hevdu re têne pêşkêşkirin. Di mînaka vê laşê de masûlke ji skeletê hatine veqetandin û bi paş ve û bi alîk ve hatine kişandin da ku mirov di heman demê de hem skelet hem jî pergala masûlkeyan bibîne. Bi nêrîna min hunera rastîn ew e. Ez bi xwe weke hunermend hatime vê derê nek temaşe anatomiya mirovê lê temaşe li berhemên hunermendekî bikim. Di rastiyê de li vir hunera hetem tê pêşandan. Her berhem ji laşê mirov hatiye çêkirin ku ew bi xwe di jiyanê de bexşandine. An ku wan bedenên xwe ji bo zanist û hunerê bexşandine. Ev plastînat bi awayeke pir bi zelalî struktura tevlihev ya pergala rehikan ya mirovê radixe ber çavan. Piştî ku mirov li van pişkan temaşe bike zehmet e ku ta dawiyê jiyanê xwe ji bîr bike ka pişkên miroveke tendurist û yên cixarekêş çawa xuya dikin. Nerîna serdankaran bi giştî erênî ne. Her kes ji vê derê razî û bextewar vedigere. Gelek xwendekar û pizîşk tên. Ji ber ku rasterast bi pîşeya wan ve girêdayî ye, gelek kesên hunermend tên. Wênekêş jî tên li vê derê wêneyan dikişînin. Teknolojiya plastînasyonê an ku mûmyakirina taybet ya laşê mirovê sala 1977 li Elmanyayê ji hêla Doktor Günther von Hagens hatiye dahêran û sala 1995 Doktor Günther pêşangehê Body Worlds saz kiriye. Ji wê salê ta niha ev pêşangeh li 145 bajarên 35 welatan hatiye pêşandan û zêdetir ji 5 milyon kes temaşa lê kirine. Kamişe Dadê Rûdaw, Moskow.